Di nimêjê de nefsbiçûk. Divê em her gav bi ruhekî dilnizmî nêzî Xwedê bibin. Zanibin ku tenê bi kerema wî em dikarin têkefin hundurî hebûna wî ya pîroz. Ev prensîp bi mînaka ku Lûqa li ser Quretiyan tomar kiriye, bi taybetî di warê nimêjê de û li deverekî ku ji Lûqa cuda ye, bi wê yekê ku ew li vir çîroka quretî û xapandinê ji me re vedibêje, tê pejirandin û zelalkirin û berî wê jî me behsa sedemê vê çîrokê û çima Îsa ew di Mizgîniya Lûqa 18 neh de got. Mizgîniya Lûqa 18 ayet neh, Armanc, Wî ev metelok ji mirovên ku ji xwe bawer bûn ku ew rastdar in û yên din ditirsandin re got. Gelo guman heye ku ew behsa pûşbûnê û li ser kesên ku ji rewşa xwe ewle ne û li ser yên din dinêre diaxive. Ev serbilindî ye lê ya ku rewşê nasayî dike ev e ku ew bi kesê ku di pozîsyona serbilindiyê de dua dike ve girêdayî ye. Mizgîniya Lûqa 18 ji ayet 10 heta 12, meselê du mêrik hilkişiyan perestegehê dua bikin, yek Fêrîsî û yê din bacger bû. Her tiştê ku ez xwediyî min e. Fêrîsî jî raweste û ji xwe re wiha dua kir, Ya Xwedê, ez ji te re şikir dikim ku ez ne mîna mirovên din im, ne wekî kesên din im, ne socdar im, ne zînakar im, ne ji bîna vî bacgîr im. Hefteyê du caran û her deh rojan wan bacgîran bi hurmet dikirin û gunehkarên herî xirab hesab dikirin, ji ber ku pîraniya wan xapînok bûn. Bersîva Fêrîsî li hember bajger ev bû ku dua kir, Fêrîsî rawesta û bi xwe re dua kir. Bi vî awayî, Xwedêyo, ez ji te re şikir dikim ku ez ne wek mirovên din im, ez ne wek mirovên din im, ez ne wek dîrafkar, ne neheq, ne zînakar û ne jî mîna vî bajgîr. Ez heftê du caran rojî digirim û her tiştê xwe diheyê didim. Bajger jî dûr va rawestabû û dua kir, Mizgîniya Lûqa 18 ayet 13 gotinê pêşiyan û bajger jî ji dûr va rawesta, çavên xwe ber bi ezman va nikişand, lê li sînga xwe dixist û digot, Ya Xwedê li min gunehkarî kirî were rehmê. Berawdikirin pir e, girîngî an wetaya ku ji mebesta metelokê wêdetir çi ye, nefsbiçûka vî mirovî ew e ku wî bi Mesîh bawer kir. Mizgîniya Lûqa 14 ayet 18 Girîng e, ez ji we re dibêjim ev yek jî yê din bêtir rastdar daket mala xwe. Çimkî her kesê ku xwe bilind bike wê nizîm bibe û yê ku ew xwe nizîm dike û bilind dibe. Gava ku ew dibêje rastdar, em bînin bîra xwe ku ew yê ku rastdar bû û li ber Xwedê rast bû, ji ber ku ew bi dilnizmî dua dikir. Lê dilnizmiya wî dilê wî ji baweriya Xwedê û Mesîh re vekir. Îsa sedem şirove kir û got, Çimkî her kesê ku xwe bilind bike wê nizîm bibe, lê yê ku xwe nizîm bike wê were bilindkirin. Di mizgîniya Metta de 18 de Îsa ji şagirtan re behsa zarokan kir, çimkî wan jê pirsiyê ku di padşahiya ezmanan de yê herî mezin kî ye. Îsa zarokekî biçûk anî, ew xist nav nivîsê û got, Ger hûn xwe mîna vî zarokî nizm bikin, hûn wê di padşahiya ezmanan de yê herî mezin be. Wezîfeya bacger da ku ew bi Îsa Mesîh bawer bike, jiyana herheyî bistîne û rastdar be. Ji xwendina mizgînî ve divê hûn her gav zanibin ku Cesûsa nabêje ku ew bi karên qenc xilas bûye, lê di vê rewşa taybetî de tê dîtin ku nefsbiçûk bû sedem ku ew bi Mesîh bawer bike û baweriya wî ew rastdar kir. Pirsa ecîb, çaxê Meta guh da Îsa mesele got, tu difikirî ku ew çi fikirî û çi hîş kir? Sedema ku em vê pirsê dikin ev e ku ew kengî bajgerekî dewlemend bû berî ku wî bawerî bi Îsa Mesîh bîne. Dibe ku ew bi xwe serbilind bû ji ber ku ew bajger bû û Îsa di çîrokê de nirxê bajger û dîtina Xwedê wekî Xwedê bilind dikir. Dibe ku ji ber tiştê ku bi Yaqûb û Yuhenna re çêbû, Bi mona re karek duyemîn hebû. Van her du şagirtan li ser vê yekê nîqaş dikirin ku di padşahiya ezmanan de yê herî. mezin kî ye û ew li ser çi difikirî, bersîv têne texmînê ji ber ku bûyera di navbera Yohenna û Yaqûb de, ew Mesîhgir û Metta bûn. Başdarekî dewlemend bawerî bi Îsa anî. Dibe ku gava Îsa gazî wî kir û dît ku ew Yaqûb û Yohenna ne, wî xwest ku li milê wî yê rastê û çepê be û ji ber karê xwe yê başgiriyê û piştî ku wî hemû hînkirinên Îsa yên li ser padşahiyê bihîst, belkî wî dest pê kir ku gotin, Eger ez dev ji başgeriyê berdim, ez dikarim bibim serekê malî yê Îsraîl, ji ber ku Îsa wê bibe padşah. Em ji bîr nakin ku di wê demê de ji şagirtan yekî bawer nedikir ku Îsa wê bimire û wan difikirî ku ew ê bibe padşeh û ku ew ê bibin zilamên padşeh. Belkî ev metelokek bû ku ew jê hîn bû, bi taybetî ji ber ku başger dua kir û got, Ya Xudan li min were rehmê û belkî pêwîst bû kengî dersê bigirta ji ber ku ew yek ji wan xwendekaran bû ku digot em tê bernadin. Lê dema zext hat hemû xwendekaran ew berdan û reviyan. Ew şagirtên di qonaxa mezinbûn û gihiştina Mesîh de bûn û dema ku ew diçûn Oreşelîmê Îsa van gotinên pêşiyan ji wan re digot, Ev prensîp bi peyama rastiyên a Xwedê re bervajî dike ku em wê fêm bikin. Di nimêjê de nefsbiçûk dive em her gav bi ruhekî dilnizmî nêzî Xwedê bibin, zanibin ku tenê bi kerema wî em dikarin têkevin hebûna wî ya pîroz. Ev prensîp çawa derbas dibe? Ev me re dibe pirsek ku em lê bihêzirin û bersîvê bidin. Em ji valatiya ku Ferîsî di vê çîrokê de nîşan daye nefret dikin. Gelo serbilindî çawa dikare bi awayên naziyê ku em bi zorê nas bikin têkeve jiyana me? Ferîsî li ber her kesî rawesta, bi kirînên xwe pesnê xwe da û xwe di ser xelkê re bilind kir. Ev nefret e. Pir hesan e ku ev jileb serbilindiya veşartî bikefe nav jiyana me û ji ber vê yekê hewce ye ku tiştan hevseng bikin ji ber ku ne xelet e ku em bi awayên ku Xwedê me bi kar tînê dilşa bidin. Lê rêz bi zirav hesan e ji bo ku serbilindî bibe beşek ji motivasyonê me. Divê hûn biperjirînin ku hemî hebûna me û îmkaniya ku Xwedê me bi kar bîne ji wî ye. Ji bo vê yekê divê em her gav bi nefsbikûna rastin ne bi derewîn spaziya wî bikin û ev dersa ku Îsa ji vê çîrok û vê prensîpê da me.